Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Hinduyan dit ku tiştek dime de tüneye. Zalimên qirkerên Syonistan û destekvanên wanên emperyalîstên din dîtin ku di Müslümanan de tiştek tuneye li hember zulmên ku dikin û li hember îşgalên ku pêk dînin ti tevger û hereketbûnek tuneye îşgal û qetliamê xwe berdewam kirin û dikin jî. Tenê gel û xelkên jar û belengaz hinekî diqêrîn, feryad û fîgan dikin û wekî din tiştek tuneye. İdarevan û rêvebir ji şermezarkirinê wê de tir tu gavekî navêjin. Ev yek jî ji bo Syonistan tê maneya de herin, riya we vekirî be û bextewar bin, êdî ti kes nikarin pêşiyê li we bigirin. Belê, ew jî weka em temaşe dikin, tiştê ku dikin bi hêsanî dikin. Anaha Hinduyên ku vê rewşê temaşe dikin û ji vê rewşê cesaretê distînin ketine rê. Keşmîra ku birîna ümmetê ye careka din tê bixwîn kirin. Xezeya me ya xwîna wê diherike ji xwe li ber çavê me ye. Bi Keşmîrê birîneka me ya din hat vekirin. Bi rastî birîna Müslümanan a Keşmîr û Myanmar tu carî baş nebû. Tirkiye çawa ku ji bo Xezeyê di rewşa hêviyê de ye, ji bo Keşmîrê jî di rewşa hêviyê de ye. Lewra ji xeynê Tirkiyeyê dost û mütefîkê Aqwas nês ji bo Pakistanê tune ye. Ji ber vê yekê sekna li hêviya Tirkiyeyê heqê Pakistanê ye. Lewra di şerê îstîqlal û rizgariyê de Müslümanên di parzemîna Hind de wezîfeyê xwe bi zêdeyî biciyanîn. Nîşan didin ku îro jî amade ne. Deka em lê binêrin, dewlet wê çi bike, gelo ev kar û îş wê dîsa ji me re bimîne. Gelo em ê bi protestoyên meydanan xwe bixapînin û bi vê yekê em ê wezîfeya xwe bicîbînin. Tiştê herî bi êş û jan ev e ku Hindîstan û dewleta terorê ya İsraîl di heman cenah û cepheyê de cih digirin. Yani îşxala Syonîst çûye Asyaya başûr. Mixabûn û malesef dijminantiya Hinduyan a bi İslamê re weka dijminantiya Yehudiyan a bi İslamê re ye. Bi rastî ger li Xezeyê pêşî li ber vê qirkirina Syonîst bihatana girtin wê çêlekperest û mangeperestan ev cesaret ji xwe re nedîtiyanan. Digel her tiştî me hêviya xwe ji xwe da neberîn. Digel Syonistan û alema emperyalîst li Xezeyê kevir li ser kevran nehîştine jî êsîrên xwe xelas nekirin, di her carê de mehkûm bûne ku bi Hemasê re ji bo müzakereyan li ser masê rûdinin.